Li gundê Xirbet Kejê yê di navbera bajarê Hesekê û Amûdê de dayikek heye navê wê Şemsa Ömer e bi temenê xwe 60 salî ye. Ew bi tena serê xwe baxçeyê ku çêkirî rêxistinkirina wî nadike. Ev dayik di zivistanê de zebze û fêkiyên wê werzê wê jî di havînê de jî şînkahiyên havînê diçîne. Bi vîna re jî dibêje hem daliyê tenduristiyê de hem jî daliyê xwezayê de parastina xwezayê de gelekî sûdê dide. Vê yekê ne ji bo bazirganiyê dike lê ji bo mal û zarokên xwe dike û bi keyfxweşiyekê mezin jî vê yekê dike dibêje çiqasî jin bi xwezayê re bibe yek ew qasî jê hez dike û xweza jî berhemê dide. Dayik dema ku ked dide helbet jî pê re berhemên wê encamên wê dide. Em niha li nava baxçeyekî ne li gundê Xirbet Kejê ne yê ku di navbera Hesekê û Amûdê de ye. Li vê derê dayikek heye ku ew vî baxçeyê birêva dibe. Ew diçîne, ew berhem radike, ew ji bona mala xwe vê yekê dike. Ez niha dixwazim ji Yadê pirsikim. Yadê çawa yî? Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Şemsa ye. Yadê çend salî niha? Xwedî xwedî em 65 sala em bikin bi Quran. Xwedî ez bi serê xwe li vir im. Ez xizmeta vî eyalî dikim. Çend sal in tu baxçe diçînî û yanî av didî û paqij dikî yanî keda ku tu ber de dibînî? Xwedî ev 10 sal. Ev 10 sal ev zî wî karî dikim. Xwedî kesî berî min baxçe di gund de na mala çênekê ewel yek ez. Wallah keyfa min jêr tê. Tenha li vê derê nav baxçeyê te de çi û çi heye te çi û çi çandiye? Baxçeyê min bi ecûr hene, şebeş hene, petêx hene, bacanê sor in, bacanê reş in, îsot in, her tişt heye. Heya min rîhan jî çandine baxçeyê xwe de. Erê wallah. Di dema havîn dibe tu van tişta diçînî dema zivistanê jî tiştên wê. Zivistanê jî ez tivra çînim, ez pela çînim, ez xesa çînim. Bi xwedê xesê min ne wilo dibin, bi xwedê xes wilo dibin li hewşê. Li ser çi av didî? Bi xwedê xetasêkî me yî malê ye û taqa jî min danî ye û çilo bikim. Çiqas zehmetî ber wan de dibînî heya nekê? Gelekî zehmet. Erê wellahî ser hesabê teba me rûyî. Erê bi xwedê zehmet e heya tu bê bes. Bi xwedê bes kehrebe tê ez ji derve min heya qut dibe. Bi rojî ez bi rojê 10 derbaran ez ya ne tenqîd e ez vê henefiyê digirim ez vê heya vedikim. Niha baxçeyê hûn diçînin û tenê ji bo mala xwe diçînin? Ez ji bo mala xwe diçînim û camêrekî lo bê ceme jî ji xwe dikevin nav dibin xelkê beled tên û tev de. Yanî sê mehên havînê hûn tiştekî ji derve nakirin? Na ebeden ji malê yî xiradê min heme ji malê yî. Mer û dej menzera wê berd ana ev erde erdek sor be xweşik e wela wilo giştik şînkayî xweş e xweş.